Demê gihiştina polîsên Dihokê ye bo cihê rûydanê. Di nava vê şiqê de li taxê Maltayê li Dihokê genceke temen 23 sal xelkê gundê Talê ye li Culemêrga Bakurê Kurdistanê di şiqa xwe ve dihête kuştin. Bi navê Qedrî Nayîf Ebdurehman. Êk ji şahidhalan hevsiyê Qedrî ye, dikandarê binê şiqa wî ye. Dibêjît şivêdî hîç dengê guleyan me gulê nebûye. Li gor zanyariyên dest bi Rûdaw keftîn bikujî Qedrî li ser kursîkê danaye û di nava lênangehê de sê gule li serî dayne, pişt re dergehê şiqê girtiye û reviye. Demjimêr heştî spêdê me mehelê xwe vekir. Bû demjimêr nêzîkî nehekê indeya birader li vêrê kom bûbûn. Me jî pisyar kir çi mesele, got ev keseke li vêrê telefona xwe naraket û piştî hingê asayîş hat sekirê got yê hatiye kuştin. Û ew birader hat hate li dev me li dikanê. Me çi zarar jê nedîtiye û kesekî boş bû. Polîsên Dihokê ragihand kesê hatiye kuştin 23 sal ye û mawê du sala ye di şiqekê ve dijît. Heta niha kes nehatiye desteserkirin. Li gor biryara dadwerê vekolînê li gor madde 406 yên yasayên sizayî biryara desteserkirinê bo bikujî derketiye û gîvçon berdewam e. Ev gence li kompanyayeke spiyatiyan li Dihokê kar dikir. Pêştir digel li rêzên gerîlayên PKK'ê bû. Berî bihête Dihokê li Silêmaniyê akincî bûbû. Mawê salekê ye ev e sêyem rûydan e. Bi vî şêweyî li Dihokê dihête rûydan. Niha kesûkarên Qedrî Nayîfî li benda rêkarên ewlehî ne bi dawî bihên û pişt re Termê wî radestî kes û karên wî bikin û veguhêzine Bakurê Kurdistanê li wêrê veşêrin. Huner Reşîd, Rûdaw, Dihok.